Hunermendekê dilpaqij bû jî yanî wek ez û ew nêzîk bûn hevalêt êk jî bûn yanî keyfa wî pir ji min re dihat. Gote min me pir pê xweş e keçeka kurd li Badînan jî dest nivêsînê biket û roşinbîriyê biketin û pir keyfa wî ji min re dihat û teşcîa min dikir bo nivêsînê. Baş wê de me hinekî te îro te vegerand rojên Pir spas dikim. Em spas dikin ji bo hatina te li stûdyoya me. Em îro bi tevî hevala Hêvî Berwarîn bi xwe helbestvan e. Pir caran wê helbestê wê bihîstiye him wê bi xwe xwendiye him jî hatine çapkirin di hinek rojname û kovarên kurdî de. Em îro li gel mêvana xwe him behsa helbestê bikin him behsa herêma wa bikin, behsa xebata jinê û helbestê bikin, rewşenbîrî gelek mijar hene ku em ê li ser qise bikin. Lê dixwazim hejmara telefona me bi bîra temaşevanên delal jî bînim. Belkî ew jî dixwazin tevlî bernama me bibin. Dixwazin ku silavekê bidin me yan jî kesê ku bêriya me kirine di vê demê de bername tune bû karin bi riya telefonê beşdar bibin, dîtinê xwe ji me re bêjin, silavê xwe bikin, daxwazê xwe, her wiha pêşniyar û rexneyê xwe çi di dilê wan de hebe di derbarê pirsên me jî wan de dikarin tevlî programa me bibin. Hevala me ya Rêjê Sor hejmara telefonê ji we re diyar kir. 00 32 53 68 39 43 yan jî 45 Riya va her du hejmarên telefonan de hûn dikarin pêwendiyê bi me re deynin û dengê xwe bigihînin stûdyoya me. Em hêviya wan e ku hûn beşdarî bernama me bibin. Hevalê hêviyê niha bêguman ew diyariya ku me pêşkêş kir me bire Behdînanê jî me bire Duhokê jî me bire Zaxoyê. Belê pir tişt anîne bîra me. Belê. Niha bernameyek me berî niha birêz Botan Zaxoyî beşdar bûbû. Me bi giranî li ser Zaxo xeber da. Belê. Herêma Zaxo. Belê. Me xeber da. Ew jî hê nêzî we ne bêguman em herêma Behdînan in. Gelek wêne anîbûn bi xwe wênegir bû gelek wêne anîbûn behs kir. Niha me hinekî te re vegerin Dihokê. Belê. Ji Dihokê çend sal tu jê qut bûye? Ev e heft sal e. Heft sal çêbû. Ji Dihokê yên de mirov dibêje Dihok berî her tiştê çi tê bîra mirov yan çi tê bîra te ji Dihokê? Berî her tiştî Dihok ne Dihok tenê her her parçek ji Kurdistanê li kîj parçê be bila bibe parçekê ji giyanê mirovî, ji riha mirovî. Taybetî ez li Dihokê jiya me demê bindestiyê de demê bindestê diktatoriyeta rijêmeka wek ya Be'siya de pir karesat û rûdan û nexweşî me dîtîne bi serê gelê me hatiye û hemû van tişta bandora xwe li ser me kiriye ta heta hunermend bêne afirandin yan roşenbîr bêne afirandin. Ez dibêjim xweşî û nexweşiyên Dihokê têne bîra min. Dîsan tê bîra min ne bi tenê nexweşiyê wê, xweşiyên wê jî têne bîra min demê li bihara hemû çiyayên wê kesk dibûn û rûbarên wê du rûbarê ciwan Dihokê de hene. Rûbarê tê diçûn xemla Dihokê bû. Rojên Newroza biharê hemû li hawir Dihokê hemû çiyan e. Zaroyên Kurda wek bersivdanek ji bo dijminan hemûan berf çiya diçûn û agir li serê çiya heldikir û sirûdên nîştîmanî digotin û roja duê jî ku wek em hemû dizanîn li Birehîm Xelîla li Zaxo cihê seyranga ye. Hemû berf seyrangeha Zaxo diçûn ji bo cih înana ahengê xwe derbarey welatê xwe. Ev xweşî û nexweşî hemû têne bîra mirovî. Bêguman her tim xweşî û nexweşî li hev re têkildar in. Zaroktiya te li wir derbas bû? Li nava Duhokê yan jî gundek nêzîkî wê? Belê ez li Duhokê. Li nava Duhokê. Belê. Xwendina te jî li wir bû? Belê xwendina min jî li Duhokê bû. Ew ew tiştê te ku te behs kir, ew atmosfera tabloyên ku te behs kir, ew bûn sedem ku tu dest bi helbestê bikî? Belê ez dibêjim heger ew tişt nebane ne ez tenê yanî her kesek her roşinbîrek ew bi xwe roşinbîr wek endamekê civakî di her merheleyê û komeleyekê de mêjûyî de girêdayî afirandinê diket, ew afirandin girêdayî xwestek û armancên gel û mirovayetiyê ne. Bêguman ev çende jî di dîroka cîhanê de çêbûye û pir hunermend û rewşenbîrên hêja peyda bûne û afirandin kiriye li ser gelê xwe, li ser welatê xwe. Mînakê mînakê Tolstoy û romana wî ya bi nav û deng Şer û Aştî ew navbera şerê di navbera wan û. Fransa de çêbûy dîsa Lorkay ew ê sera helwestê xwe xwe daye şehîd kirinê û dîsa Brêxtî û Nîrûday û Nazim Hikmetî û dîsa weko em şairên Felestînê mîna Semîh Qasimî û Mehmûd Derwêşî û evan hema ser rewşa gelê xwe û welatê xwe bandor li ser kiriye û afirandin kiriye. Bêguman ez jî mîna rewşenbîrek yan mirovek berî her tiştî mirovek di civaka xwe de li welatê xwe ku welatê me Me ta niha kiyanek serbest nîne, me cihê xwe nîne. Ji hemû aliyan ve bi dirêjiya dîrokê hêrişên dijmina yên dewr û ber welatê cîran û ji hemû aliyan ve hêriş li ser me kiriye, li ser kultura me kiriye, li ser zimanê me kiriye, li ser mêjûya me kiriye. Heta sinûr di mejûyê me de danandîne, mejû yanî mejûyê me parçe kiriye. Ev tişte hemû bandora xwe li ser mirovî dike. Bêguman ez jî yek im, mirovek im, kesek im ji ku ev evî tiştî pir tişt hene yanî karesatê pir mezin, pir mînak çêdibûn ne ku yanî bes bibe helbest jî belku bibe roman ji romana jî meztir be yanî mirov nikare bi afirandinê derbixe. Helbet ev karek pir mezin ser min kiriye ku ez dest bi helbest nivîsandinê bikim. Belê. Ev belkî di warê civakî û siyasî de be yanî bûyerên ku çêbûn niha bi giranî mirov dibêje taybetî ji bo beşê Kurdistana me yên Başûrê Kurdistan mirov dibêje beşê birîndar ji ber ku bi rastî êş û derd û kulên ku xelkê me mirovên me li wî beşî girtine belkî pir dehqat in ji gelek deverên din yanî birêz mero hemû êş û derdê wan bi bîr tîne. Ev di warê bûyerên rewşa gelê Kurd e. Xwezaya Duhokê tesîrek çawa li te kir? Bedewiya wê, ciwaniya. Belê, min dixwest ez wê jî bînime ziman. Min wiha jî anî ziman, min got bi taybetî li demê biharan, demê biharan demê ew çiya hemû kesk dibin û gul û nêrgiz û çiya hemû dixemilî mîna mêrgekê, mîna biheştekê lê tê. Bi taybetî ew gundê li hawirdor Dihokê. Ez bi xwe ji devera Berwarî Bala me, bi taybetî gundê me li wir in. Ew gund jî dikeve sîngê Metînî de. Bêguman Metîn jî çiyayekê pir bi navûdeng e û çi hindî mirov bikare mirov nikare pesnê wê bike ji ava û kaniya û ciwaniyê û bedewiyê û her tişt tê de peyda ye. Ew. Belê. Ew ê jî pir tesîrek pir mezin li ser min kir. Belê. Temenek çawa bû te dest bi helbestê kir yan jî berî wê nivîsê helbest, roman bala te dikişandin? Belê, ez çên bêjim ez pir biçûk bûm demê min viyan helbestê bo min çêbûyî 12 13 salî de bûm min helbest min ez pir biçûk bûm evan tişta kal min dikir û dîsan demê ez li dibistanê jî Dibista li bajarê Dihûkê bi tenê dibistanek tenê kurdî hebû, ew jî ya kuran bû. Îngê çênebûn kur û kiç bi hev re nedixwend. Ez jî Cuda bûn. Belê, ez jî tevlî dibistana kuran bûm. Dibistan bi kurdî bû. Destûr dan? Yanî her her kes yanî heger karî ba mirov dikare rêya xwe hilbijêre. Yanî min min xwest. Min xwest ez biçim tevlî dibistana kurdî bibim. Ez çûm min tevlî dibistana kurdî bûm. Wir jî bi rastî ez dikarim bêjim mamostayên me li wê dibistanê rolekê pir netewayetî îna. Yanî rolê netewayetî û mejiyê netewayetî ji bo şagirdên xwe çêdikir. Mîna mamostayên me Ebdurehman Mizûrî yek bû ji wan mamostayên me, mîna mamosta Warkês mamostayekî ermenî bû lê mamostayê zimanê kurdî bû. Bi rastî jî ez çi car rolê wî ji bîr nakim. Demê bû dersa kurdiyê ewî edebiyat ji me re şirove dikir û rolê edebiyatê di danîşandanê çawa bandora xwe heye li ser li welatan bi taybetî welatê ne rizgarkirî û bindest. Tê bîra min demê mînakên helbestên Xanî diîna û di Memûzînê de dema digotî Xanî ne ku mebesta wê ew bûye Memûzînê bêjîtin lê mebesta wê ew bûye bi bi danana Memûzînê şirova gel û welatê xwe biketin. Evan tişta hemûya bandor li ser me kir ku dest xwe bêne helbestê û binivîsînê. Pir yên kesayetîn bêguman mamosta wan tesîr dikin. Lê di wî temenê han de, temenekî biçûk de yanî te bi giranî helbestê kê dixwendin ku tesîr te dikin? Belê, bi rastî jî her di wî demî de programê Radyoya Kurdî jî hebû, programê Awaz û Helbest min guhdarî dikir û dîsan helbestên mamosta Cegerxwînê min pir hecî dikir, bi taybetî ewa Me li dibistanê ji ber dikin ew bên Şam Şekira wela şirîntir e. Helbestên. Goranî, Hacî Qadirî, Feqiyê Teyran, Şêrko Bêkesî evan helbestvana hemûya min helbestê wan dixwandin. Her helbesta kurdî ba bi rastî demê li dibistanê her helbestek min dît ba yanî min hez kir ez wê jî ji ber bikim. Te helbest helbesta yekemîn ku te nivîsand tê bîra te niha? Yanî mijara helbesta te yekemîn çi bû? Demê tu hîn 13 salî bû. Yekem helbest te nivîsand. Ew belê ew ser zanistî bû. Zanistî çirayê welata ronahiya rêka xebata. Ew wî çaxî de min dît yanî min wek bangek ku kurd paşvemayne ji xwendinê dûr in û pir tesîr lê hatiye ki ne ku ji xwendinê dûr bin û zanîna wan kêm be. Ev helbest min daxwaze kir ku gencê kurda berê xwe bidene xwendinê. Belê. Belê. Na telefona me yekemîn heye em guhdar bikin şukran. Belê. Belê. Roj baş. Alo roj baş. Roj baş serçava. Kerem ke. Ez ji Londonê telefon dikim. Navê min Selman e, ji xelkê Meraş im. Serçava fermo. Li berî her tiştî ez silavê xwe li hemû temaşevanan dikim, hem li silavê xwe ji nivanê te re dişînim. Silavê min ji te re herê. Gelek spas. Em yanê bi programa te gelek kêf kêfxweş dibin. Spas dikim. Em pir zamana program nehate der. Em nizanim çima yanê. Min fam tê negihiştin. Yanê çend roj ev nêzîka mehakê bû program programa te tune yanê nate weşandinê. Mehak nebû zêdeyê mehak. Tenê hek hefte bû heftak çênebû. Heftek bû çi yanê herê. Hinekî hinekî Ez nivana te pir ji bo nivana te yanê pir nas nakim çunkî ev cara yekemîn e nivana te diye. Belê. Helbestvan e bi xwe helbest dinivîse şêr. Helbestvan e. Belê niha helbesta xwe ji me re pêşkêş bikî. Zor spas dikim. Dîsa silavê min ji nivana te re heye. Zor spas. Yanê li berî di berî programê Tehsîn Taha hate der. Belê. Ez pir hez dikim Tehsîn Taha ez pir yanê me temaşewa kir pir baş bû. Heval me dê kurmanca min pir ne baş e biborîne. Na na baş e çawa ne baş e. Ya girîng merov biaxive. Ne wisa. Her tim em dibêjin ne baş e neaxive nabe. Tu biaxive hewl bide yê baş bibe. Ez dixwazim pêş te beme yanî ez dixwazim baş bikim. Baş. Heval me diye ez pir ve zemanê we negirim. Em gelek spas dikin ji bo pêwendiya te. Em dîsa spas dikin ji silav ji bo hemû gelê Kurdistan ji bo hemû temaşevanan. Zor spas silavê me ji we re hene. Silav ji serok re, silav ji hemû gelê Kurdistanê qehreman re. Zor spas, silav ji bo we jî. Bimîne di xweşiyê de. Telefoneke din jî. Roj baş. Roj baş silav û hurmet. Roj baş ser çava. Çawa ne baş in? Ji xebatkarê me tê vê re û ji her çar perçeyê Kurdistanê re û bi xêratina vekirina Mezopotamya vê sibê ez xêratinê dikim. Gelek Û xêratinê di hunermenda me yî heja dikim. Ez dixwazim helbestkê bêje û ez helbestak çi li ber dilê wê şêrîn be ew ê helbestê dixwazim û ez alîkar dikim ji her çar perçeyê Kurdistanê re û temamê mereva re roj baş ez li Rojava nakim. Gelek spas hevalê Remezan niha wê hevala hêvî helbesta yekemîn pêşkêş ke. Em gelek spas dikin ji wê pêwendiyê we. Bixwazin piştre dişt dikarin telefonê me mê berdewam bikin. Hevalê hêvî ez bawer dikim temaşevanê me dixwazin helbestekê. Pir spas bo hevalê me û ev helbesta min nû çêkiriye. Ez vê helbestê boyî û bo hemû gelê Kurd keme diyarî. Ji giyanê diyekê û tîna welatekî jê re digotin agir û roj. Dergûşa baxçeyekê wersenedîtî û bêsinûriya mirovan dan tevlî şerê jiyanê bûn li hember tim cengiyam. Min dixwest. Xwest mîna aşiqek xurt kela herî bilind a eşqê di çavên rojê de û ser sîngê rastiya pîroz tawaf bikem. Min dixwast di xewnê zaroyan de bihar serî hilde û baranek dilxwaz ji zemîna hişka mirovayetiyê re bibare. Min dixwast melodiya herêmayetî di mejiyan de bimire û êdî guh nebihîzin. Min dixwast peyvên min bibin bişk û ji gula biden xemla helbestên min nama rûmetan ji bo asmanan bibe. Pir name ji bernameya jiyana min re hatin weşan. Li her peyvê guhdarî kir, li her nameyê pîrozî. Lê çaxê tîrûşkan lêvên hestên min gestîn, tenê peyvên min ji nav rêzên gatayên pîroz Ji bo bejna ahûra keftin semayê. Sûlava bejna te pir balkêş bû. Hemû têhnên eşqê li pey meşiyan, rûbaran tayên mirinê kuştin, goristanan sirûda nemiriyê hilda. Çiya ji bo berzatiyê sinûr hêştin, êdî ser zîngê zinaran, nav dilê newalan, ber bejnên keviran, Pelên daran keftin awaza û tim strîn. Êdî bi çavek din me jiyan mêze kir. Bi tamek din, bi watayek her kes jê fêm neke û nebîne. Kilîla deriyan ji bi sola qederan me hilda û hîn bûyîn sebrê Eyûbî. Agir ji laşan re bû endam û ke'ê li gor nexşeyê nû ber bi maça jiyanê ketine rê. Di ferhenga nû de jiyanê tim cî girt û rûpel bi zimanê kevokan peyivîn. Êdî buhar ji dêmê te yî xweşik re bû xemlek xwezayî û sor gulan dilên xwe ji zikrê te yî pîroz re danîn mizgeft û bela tîng di hunera te yî bilind de Bûn peyamnêrên ciwaniyê. Sirûdan bi hêrsa agirê çavê te xwendin, romanan singê te ji xwe re danî qada qehremaniyan. Dilê te yî mezin de pêlên bêdawî bi rê bûn û sûnd hatin havêtin bi pertûka te yî mîna hemû pertûkên pîrozên asmanî. Ser singê keçan hespê asûyê taca xwe girt û ew taca ta niha Tu padşa nehildayî. Te jiyan kir pir mezin bûyî. Xemla rûyê te ji hemû baxçên behiştê binavtir bû. Dengê te zengila hemû malan lê xist û ser jin û ji lêvên Rozayê barîn nêrgis. Kanî ji ahenga te ra derbûn ketin awaza û li gor gavên te yî pîroz sinûran xwe çemandin û êdî neman. Dîsan heyvê viyana xwe ji şevên me re diyarî kir û stêrkan ser eniya te mohra rojhelat afirandin. Milora Bateyî cardin li zozanên berçela ket jiyanê û ji rojavek nû re distire. Felekê sihir winda kirin, êdî destên wê ji keziyên çemên me nagire. Di nav rêzên pertûkxana de peyv bişkurîn, mom geş bûn, serî hilda û ayetên Enfala şewitîn. Zor spas. Ev yek ji berhemên te yên nû ye. Belê. Nû nivîsandî. Belê. Berî çi qasî? Berî mehekê wasa dibe. Mehekê. Belê. Ji ber ku gelek bûyer tê de derbas dibe. Belê. Ew ez dikarim bêjim ser rewşa niha ya Kurdan e. Wek em hemû dibînîn di ragihandina cîhanî de ku gelê Kurd hemû niha wek armancekê ye ji bo dijmin. Ji hemû aliyan dixwazin ku dîsan gelê Kurd perçe bikin û hebûna wî tune bikin. Ev jî mîna bersivek e û ji bo hebûna Kurda û mîna moral moralekî tê de xweya dike. Belê. Belê. Em ê bar dikin berhemên din jî hene me guhdar bikin. Belê. Sohbeta xwe jî bidomînin lê Belê. niha em ê navbereke pir kurt bidin. Belê. Em ê yek ji navdarên Kurd bidin nasîn. Belê. Qedrî Can ji xelkê Dêrika Çiyayê Mazî ya bajarê Mêrdînê ji Bakurê Kurdistanê ye. Ew di sala 1911 de ji dayik dibe. Navê wî yê rast Ebdulqadir Ezîz Can e. Di destpêka xortaniya xwe de tevlî tevgera welatparêzan dibe. Ji ber sedemên ramyarî dûrî welatê xwe dikeve û berê xwe dide biniya xetê. Dema di sala 1928 an de tê Sûriyê temenê wî hê 17 ye. Di salekê de hînî zimanê erebî dibe. Li bajarê Selemiyê li mala mamosteyan dixwîne. Piştî ku xwendina xwe xelas dike li bajarê Entakiyê dibe mamoste. Li wir zanyarê mezin Memduh Selîm nas dike. Demekê li bajarên Qamişlo û Amûdê jî mamostetî dike. Her wiha li bajarê Şamê, Texa Kurdan û derdora wê jî mamostetî dike. Piştî demekê li Wezareta Perwerdeyê mîna rêvebirê kar dixebite. Li wir jî pir dirêj nake, li Tomara Giştî ya Karkerên Dewletê kar dike. Demek tê re naçe tevlî komkarên azadîxwazan dibe û mîna endamekî zîrek di nav de cî digre. Qedrî Can mîna mirovekî xebatkar, ramyar û rewşenbîr tê naskirin. Ew ji hejmara pêşî ya kovara Hawarê re dinivîsîne. Di sala 1936 an de Qedrî Can helbesta xwe Rêya Teze dinivîsîne. Ev helbest weke helbesta pêşîn di dîroka helbestên nûjen û azad di toreya kurdî de tê nirxandin. Qedrî Can piraniya berhem û nivîsên xwe di kovar û rojnameyên ku li Sûriyê û Lubnanê derdiketin de belav dikir. Çend helbest li Iraqê di kovara Hêwa, Gelawêj û Rojnameya Azadî de jî belav kir. Ji bilî çîrok û helbestan çend gotarên wî di kovara Hawar, Ronahî û Roja Nû de hene. Qedrî Can ji sazkar û nivîskarê pêşin di van kovar û rojnameyan de bû. Evî nivîskarî li kêleka helbestan, kurteçîrok, gotar û karê wergerandinê jî kiriye. Qedrî Can rojên dawîn ji jiyana xwe li bajarê Şamê burandiye. Di meha tebaxa sala 1972 an de li bajarê Şamê li taxa Kurdan li gorîstana Şêx Xalidê Neqşbendî hatiye veşartin. Beriya demekê bîranîna salvegera koçkirina Qedrî Can bû. Em careke din wî bi bîr tînin û birêz bejna xwe li ber wî ditewînin. Hevalê Hêvî niha beriya navberê me me behsa. Te behs kir ku wê çaxê tenê dibistanên xortan hebûn, yên kuran hebûn. Te jî te çû li wir xwend. Dixwazim hinekî em di dema te de berî yanî beriya ku tu were demê xwendina te li wir a, tevgereke çawa, tevgereke rewşenbîrî çawa li herêma we hebû? Belê, ez dikarim bêjim ku her çend e ku em bin rijêmeka diktator ve dijiyan, lê ta radeyekî jî ragihandinê hind serbestiya xwe hebû, hind dezgehên roşenbîrî û belavkirinê hebûn, rojname û govar û radyoya kurdî. Di wî çaxî de hind roşenbîrên me şiyan rola xwe bileyîzin û hind roşenbîrên hêja ketine holê, mîna Seydayê Bedirxan Sindî, mîna Feysel Mistefa, mîna Mamoste Ebdurehman Mizûrî û Mueyed Teyib û dîsan li hêla Soran mîla Şêrko Bêkes, Ebdula Peşê û Letîf Helmet û pirên dî. Ev e ta salên heştêyan de. Lê salên heştêya şûn de qonaxek nû dest pê kir serdestê gencan de. Ji wan jî Necîb Balayî, Ez êk ji wan bûm, Selman Kovilî û Şukurê Şehbaz, Hişyar Rêkanî û Hizirvan û gelekên din. Niha jî destekeka nûxas heye li Dihokê mîna Hizirvanî û Selman Kovilî û hindê dî ku karwanê helbesta nûxas bi rê dikin. Nifşek nifşê din. Nifşek nifşek nifşekî digihîne. Ew bêguman tiştê herî xweş ew e, tiştê herî bedew ew e. Yanî tiştekî bi dawî nabe. Hinekî pêşengiyê dikin yê nifşê din dide berdewam dike. Di dema te de jin pir hebûn, keç pir hebûn. Min dixwast ez wê bêjim, di dema min de ez dikarim bêjim li Badîna bi tenê ez bûm û hevala Serferaz jî hebû lê ew li Erbîlê rûdinişt. Ewê jî rolê xwe hebû bi rastî. Û li herêma Soran jî Doktora Şikuriya hebû, Doktora Kurdistan Mukriyanî hebû û Mihabat Qeredaxî. Lê wek din ez dibêjim dengê jinê pir kêm bû yan jî her nebû wî çaxî de. Ber sedemên civakî bûn gelo sedemên çi bûn? Ez dibêjim pir sedemê civakî hebûn, sedemên olî hebûn, sedemên siyasî hebûn, ramyarî pir evan tişta tesîrek pir mezin li ser jinê dikir. Belê. Demê ku te dest pê kir hevalê vî astengî hatin pêşiya te yên belkî tu tenê di herêma xwe de û bêguman nivîsandina helbestê cesareteke mezin, dilêriyeke mezin jê re gerek e ku dikaribe ramanê xwe, hestên xwe binivîsîne. Em belkî paşî derbarê de qise bikin. Lê astengî hatin pêşiyan te? Ez dibêjim bêguman çi kareke mirov bike destpêkê de mirov armancek ji bi xwe bigire ta bigihe wê armancê çi karê bê zehmet nabe. Bi taybet ez jî mîna di rewşeka wiha de li cihekê wesa ji hemû aliyan ve ku civakê mirovî yê feodal be û serbestiya xwe çi aliyan de nebe her ji malê bigire ta ji derveyî malê pir astengî min jî dîtin lê Her tim ez bi hêvî bûm. Min helbest mîna min got îla ez li karwanê xwe ez bigihim armanca xwe. Ez jê netirsam ez jê ne vegeram ve. Her tim bi min xweş bû. Min riya xwe bi rê dikir. Di wê di wî temenî de bi giranî mijarên helbestê te çi bûn di wê demê de? Di wî demî de ez bêjim Belkî di wan salan de piraniya xelk koçber dikir dibire başûrê Iraqê. Enfal çêdibûn, Helebçe çêdibû. Pir caran heta cîranê me bab û kur pêk ve sêdare didan. Ev tişte bûne babet û bandora xwe ser min dikir ez helbestê binivîsînim. Têkiliya wisa rewşenbîrên Kurd bi hev re di wê demê de çawa bû? Ez ev pirsyarek pir girîng e. Bi rastî di wê demê de rewşenbîrê Kurd hemû wek bîriya min têt em hemû ji ne bi tenê Dihûkê ji Başûr hemû demê em li vîstavalekê li cihekî em vê ketibayne mîna cejnekê bû. Hemû bi êk giyan bûn, bi êk rih bû. Ji ber çi armancek li pêşiya me bû. Yanî mîna mîna malekê bûn hemû. Pir heşê ku didikir bi hemû amanc û awata ve mirov gel hev dibû. Lê bedaxewe niha piştî serhildan çêbûy û pir partî ketîne di başûr de. Ez dibêjim her her hindek roşinbîr bûne layengirên hindek partiya evê peywendiya roşinbîrê me ji hev qut kir yan kêm kir. Evê bandorek pir mezin ser roşinbîrê me kir. û peywendiya we berew kêmatî çû. Ta hindek roşenbîr wek bira bûn lê piştî ev ev tişte çêbûn. Niha gelêk naxivin, ji hev qut bûne. Peywendiyê wan ji hev qut bûne. Ji ber sedemê siyasî. Ji ber sedemê siyasî. Ez dibêjim ev e jî yanî tiştek pir ne baş e. Divê armanca mirovî ne hizbayetî bê. Her tişt bê ji bo armanca mirovî ji bo welat bê, ji bo gel ji bo gel û welatê mirovî bê, ne ji bo hizbayetî be. Û weke min divê dibêjim jî çi hunermend be çi roşinbîr be endamekî serbest e di civakî de. Nabe bibe dardestê çi layen an saziyên siyasî de. Divê qelemê wî ya azad be, hizira wî ya azad be li bal nekeve ji bandora çi aliyan. Eger kete bin jî ez dikarim bêjim ew nikare di karê xwe de afirandinê bike. Belê. Belkî gelek jî heval hêvî ji ber ku te ev mijar vekir, gelek nakokiyên siyasî eger rewşenbîr jêhatî bin dikarin bigihînin hevdu, pir aliyan bigihînin hevdu, ne ne ji hevdu belav bikin. Dikarin rola pirê bilîzin. Pêwîst e rolê wan wisa bîtin. Weke pirekê di navbera hêlên siyasî de. Lê bedaxewa di vê dawiyê de weke em hemû dibînîn. Ez naxwazim wisa bînime ziman lê rewş ev e, rastî ev e. Rewşenbîr dibêje rola xwe zêde nalîzin ji bo yî Ji bo yekbûnê, ji bo netewîbûnê, ji bo hevgirtinê, ji bo pêşdaçûnê. Ew girîng e. Min veger mijara xwe helbestê bi taybetî. Demê ku te dest bi helbestê kir, mijarên xwe te gotin rewşekî li Başûrê Kurdistanê hebû di warê siyasî de, di warê civakî de. Tertim dixwest wan bîne ziman, wê rewşa han bîne ziman. Ez zima pirsek wisa sererast bikim, gelo jin Ji ber ku gelek sedemên ew hene civakî hene olî bi taybetî olî ez dibêjim nahêle ku jin fikra xwe û hestê xwe bi awayekî serbest bêje. Her tim di nava awekî de ye, nava sînorekî de ye. Gelo hêvî berwarî çiqas e? Heya kîjan radeyê bi ser ket ku ramanê xwe, hestên hundirê xwe karibe îfade bike, bîne ziman? Wek hestên xwe. Ez dibêjim di riya xwe de ya helbestnivîsînê de çi tiştê min viyayî min xwestî ez karî me bînim ziman. Ez min nehêla çi tişt ji min re bibe asteng. Çi tiştê bandora xwe li ser min kirî min ew tişt aniye ziman. Te aniye ziman bê fikar. Ji ber ku min vê mijarê çima dibêjim bi giranî di civaka me de keç, jin her tim wisa bi taybetî di warê hestê xwe de, ramanê xwe de bi sînor e. Yên civak derfet ve nake ku weke em bêjin mêr bêtir dikare hestê xwe, fikrê xwe wisa serbest bêje jê re astengî tune. Lê jin hinekî wisa di bin bandorekê dimînê. Rast e. Ez dibêjim hinekê wê dibêjim ku jin Piştî hindekê vegerîne ve dîrokê. Piştî em dizanî ku destpêka serdema şaristaniya Sumer û wan de ku jin desthilatî di destê wan de bû. Lê piştî me dî desthilatî guhartî bû destê zelamî, di wî çaxî de rewşa jina bi cîhanî bi tevayî hemû xirab bû. Lê piştî şoreşa burcuwaziya Fransî û Komuna Parîs û şoreşa Oktoberê car din hind bizavên jina û hind Raber çêbûn serokatiya ew ê bikin ku amanca jinê beriv pêşiyê bin û yeksaniyê bêxine navbera jinê û zelamî de. Ji ber ku jin jî mirov e, beriya her tiştî mirov e, xwedî hest e, xwedî armanc e. Taybet piştî Şoreşa Oktoberê û Komuna Parîs jin li hin parçan ji cîhanê şiyan wek ger serbestiya temam jî nebêt hindek ji serbestiyê bi xwe peyda bikin û di hind karan de afirandinê bikin di roşinbîrî de, di hunerî de. Lê gelekê wekî gelê me kurdan ku bi rastî me çi kiyanê siyasî nebûye û herdem em bindestê hêrişên dewletên cîran û herêmî bûyne, pir tiştan bandora xwe li ser jina kurd kiriye. Ne bi tenê zelamî lê rolê siyasî, olî, civakî, feodaliyê hemû Tesîrek pir mezin li ser jinê kiriye. Lê di ser hindê jî re ez dikarim bêjim jina kurd di ser hindê jî re ji hemû jinên ew ê cîranên me, dewr û berên me, bo nimûne bêjim jinên ereb, jinê tirk, jinên faris vekirîtir bûye. Pitir di pir waran de pêşdaçûn çêkiriye. Civînên mezin bi rê ve birîne. Ez dikarim bêjim heta di rewşenbîriyê de mîna Mestûra Mestûra Xan ya Mîr Erdelanî, mîna Mîhreban Xatûna Berwarî. Pir kes hebûn ger navê wan nehête bîra me jî, yanî karîne di ser. Ser wan sedema jî re rolê xwe bibînin û karê xwe bi rê ve bibin. Heta ser leşkerî kiriye, heta birêveberiya civîna kiriye, ser hindê re jina kurd nerawistaye, li gor îmkanê xwe xebat kiriye û afirandin kiriye. Heta şoreşê de, şoreşê mîna salên hefteyan de Leyla Qasim e dikarim nimûne wê bînim ku xwe ji bo armanc û gela xwe xwe gorî doza welatê xwe kir. Ew destekeka hevala bûn li Zanîngeha Silêmaniyê dixwand. Çûn xwe ew jî wan jî dixwast çalakiyeka mîna hevala Zîlan bikin lê serî negirt û Leyla Qasim hate sêdaredan. Dîsan di her wesa pir caran me navê wê jî aniye mîna Margirêtê. Salên şêstan de keçeka mesîhî bûye pêşmergatî kiriye. Bêjim ser van çarçovên hatîne danîn ji bo jina kurd de lê şiyaye hin çarçova bişkênî tu di karê xwe de afirandinê biketin. Belê ev hemû mînakê we behs kirin weke sembol in bêguman. Belê. Ji ber ku mijara me di warê helbestê de ye em dîs vedigerin em vegerin wê xalê. Yanî niha qesda min çi ye? Me ji demê ku mêr helbestekê dinivîsîne yan jî romanekê dinivîsîne. Pir serbest dikare pesnê jinê bidê. Yanî behsa bedewiya jinê bike. Erê rast e. Hestê xwe yê li hemberî wê keçê wê ke jinê serbest bêje. Bêje nizanim çavê wisa ye, rûşkê wisa ye, bejna wê çawa tesîr lê kiriye. Hemû wisa dikare binivîsîne. Lê keç hinekî çi dibêjin muhafezekar e hinekî yanî wan tiştê ku hîs dikê zêde nikare Erê rast e. sînor dikê. Belê. Wek ev tiştên hema aniye ziman bi zêdetir olî tesîra xwe li ser jinê kiriye. Pir tişt di ayatan de hatiye an gotiye ev tişte guneh e jin derbêxe an heta karî, heta rewşî û xweşikkirinê û tiştê wisa an dengê jinê dernekeve dengê wê heram e. Evan tişta pir jin ha dengê wan xweş bûye gotiye eger tu strana bêjî guneh e. Belê. Evan tişta bandora xwe pir li ser jinê kirî. Lê di van wek ku te anî ziman zalam şiyaye ji hemû aliyan ve pesnê jinê bike bo ciwaniya wê, bo pirçê wê, bo bedewiya wê. Lê jin neşiyaye bi serbestî hizra xwe bîne ziman. Evan çita bandor li ser kiriye. Lê ez dibêjim di van dawiya de bi rastî şoreşên kurdî tesîrek pir mezin li ser jinê kir û sazbûna saziyên kurdî û dezgehên kurdî bi rastî çend televîzyonên kurdî vebûne û rojname û govar in û ez dibînim di vê dawiyê de jina kurd jî di van wara de ciyê xwe kiriye yanî gavên baş dihavêje. Niha pir jinên hunermendên hêja derketîne, helbestvan derketîne heta Hene dest bi romanan dikin. Bi rastî evan van pêşdaçûnê di vê dawiyê de tenê ne di warê nivîsînê de jina kurd niha belku em li derveyî welatîn em dibînîn çend keçên me niha endamê parlemantaran e ji derveyî welat. Keçên me li dibistana dixînin yanî namê pir mezin werdigirin ji bo xizmeta gel û welatên xwe. Belê. Belê. Pêşde çûn heye. Niha em ê me dixwest em helbestekê guhdar bikin lê navbera me amade ye em ê li zimanê me guhdar bikin. Piştî vê navberê em ê helbesteke din guhdar bikin. Baş. Roj baş temaşevanên hêja û delal. Mîna her car em bi hev re ne, wek hûn dizanin. Em li ser şaşiyên normal disekinin ku di zimanê kurdî de pir şaşî hene wek tê bikaranîn û em pê nizanin. Çawa dema ku mirov rêzimana zimanê xwe nizanibe hingî şaşî pir têne bikaranîn. Wek di hundirê peyvandinê de yan jî nivîsandinê de pir şaşî têne pêkanîn yan jî pir şaşî derdikevin pêşiya mirov. Çawa em ji cûre. Evê sibê me wexere û Evê sibê me wexere û gavek demek rojek ji bo pêş. Pêvajoyek nû silav dikeyn. Me çav lê ye ewr keziyên rojê azad bike û îcar jiyan bibe bûka malbata me û hêdî bi nazî guldana me nûjen bike. Wê sibê me wexere û ke'êlên me berew kela dimdim riya xanê lebzêrîn dişopînin. Me hêviye îcar robarên me xurt û aza ji dayik bibin, berxwedana himbêz bikin. Nêrgis li biharan bi bejna xwe şa bibe û me çaxlê êdî kevok ji çavan nepirsin û gel sorgulan li sinûrên me kehî bibin. Her tim û tim me jimartin stêr û çavkirin roj, vedan rûpel, jenîn awaz û her tim stirîn berew berzayên nediyar û bêdawî. Hatin bi hezara pêxember ji her olî re em bûyn murîd ji bo eşqa ateşa perestgehê. Her tim bûyn belatî. Ji bona esmanek sahî û biharek bi rewş, ji her baxçî gulan reng da û ji her malê pêşkeş bûn dil. Li vî çaxî zîndan tacê jiyanê ye û agirkirasê aşiqan. Li kelên egîdan bawerî serkêş e û qaremanî dastanan diafirîne. Me got em ê sedek pîroz bi romet li dîrokê nav bikeyn ku kevok ji Burca Belek ta Kûçika Baban bi hev re bistirin. Ji meydana Çarçira Belatînk rêz bi rêz Berew warê daseniya bikevine semayê. Êdî deme û Dîcle û Sîrwan rûyê şîn û aras di hundir nexşê jînek nû de hev bigirin. Me got xewna Egîda, me got xewna rengîna Egîd û Mame Rîşe, Xweziya Mehmûd Êzidî û Miînî ber senfoniya vî çaxê nû serî rake û ji dozê re bibe rastî. Gelek spas dikim. Piraniya helbestên te hevalê hêvî him bûyerên dîrokî jî di nav dikî him bûyerên rojane. Belê. Wisa gelek hest û sûret û dîmen bi hev re ne. Belê. Ez hemêz dikim. Em ê niha navbereke pir kurt bidin. Îro ji dîrokê bûyerên ku çêbûne pir kurt e. Em ê piştre şinek helbesta şîrove bikin. 28ê Tebaxa 1910an de li Rûsyayê 6000 kes ji ber nexweşiya kolera jiyana xwe ji dest dan. 28ê Tebaxa 1975an de hikûmdarê Etopyayê Haîlê Setasiyê mir. 28ê Tebaxa 1963an de di navbera Partiya Demokrata Kurdistana Başûr û rejîma Bexdayê de li Çayê Metîna şerekî ku 45 rojan berdewam kir pêk hat. Di encama şer de hêzên di bin serokatiya Mela Mistefa Berzanî de serkeftinê mezin bi dest xistin. Na gelek kes dibêjin helbest bi xwe mirov bi mecbûrî nikare helbestê binivîsîne. Helbest wisa tiştekî azad e ku pir azad e ku ji ber xwe ve tê. Demê ku helbest neyê mirov nikare binivîsîne. Tu tev li vê dîtinê dibî? Erê rast e. Di hemû dema de mirov nikare helbestê binivîsîne. Ji ber ku hin car demek dirêj diçe mirov nikare helbestê binivîsîne. Hin car jî debe hin tişt çêbin, hin rûdan çêdibin, hin tişt bandora xwe ser mirovî dikin, debe di maweyekê kêm de mirov helbestan binivîsîne, pir helbestan binivîsîne. Tu bi xwe di kîjan atmosfera de helbestê dinivîsîne? Ez bi xwe. Bi taybetî ku tiştek taybetî tiştekî bandora xwe ser min bike wek tiştekî bi giştî mirovayetiyê. Ne ku ez tenê di sinûra Kurdan de her tiştekê mirovayetî be. Çaxê me li televîzyona dinê re me pir filmên Felestînê didîtin. Ew mînakek hebû ew ê kurekî demê gulebaran kirî xwe dihavêtiye himbêza bavê xwe navê wî Mihemed bû. Bi rastî evê evî mînakî serenca pir kesan kêşa. Evî bandor li ser min jî kir. Yanî evî ez karîm ku helbestekê çêkem navê Mihemedê jî tevlî helbesta xwe bikem. Wek wek dîtinekê mirovayetî, însanî. Demê min ew Mihemed dîtî, rastî zarûyên Helebçe dihatine bîra min. Zarûyên Kempa Mexmûrê dihatine bîra min. Min tim welatê xwe didît di wêr de. Ez şêm vê yekê bînime ziman. Yanî hin tişt hene bandora xwe ser mirovî dikin. Eger ez dibêjim eger ez di rewşeka normal de bim, tebîî de bim Ez nikarim helbestê binivîsînim. Hin bûyer çêdibin tu dinivîsîne. Belê. Demê ku tu bêzar be bêtir helbestê dinivîsîne. Demê ku bûyerên kêfxweşî jî çêdibin tu dinivîsînî. Bûyerên şadî, kêfxweşî. Hin car ez ez dikarim binivîsînim mîna pesindanê tiştek tiştekî pir mezin balkêş çêbibe. Taybetî li ser welatî mîna mizgîniyek tiştekî xweş bê ez dikarim binivîsînim. Niha hîmê bingehînê helbestê li gorî dîtina te çi ne? Di helbestê de gotin heye. Helbestê de belkî demê ku em helbesta klasîk û nûjen bînin ber hev dû em bêjin muzîka helbestê heye. Di helbestê de sûret hene, dîmen hene, xeyal hene. Hîma ya yekemîn li gorî dîtina te kîjan e? Ez ê bersivê guhdar kim heval dibêjin telefonek me heye. Belê. Em guhdar kirin. Ez dikarim bêjim hîmên helbestê yanî ger em nebêjin ya nûxwaz ziman e, paqijiya zimanî, girêdana babet ye pêk ve û wêne ye, naverok e. Niha wek em dibêjîn muzîk ez dibêjim hin rolê xwe rolê xwe nabîne. Muzîk ji bo helbesta klasîk pitir bi kar dianî. Lê niha helbesta kurdî bere û helbesta nûjen diçe hin sinûrşikandîne muzîk tê de rolê xwe nabîne. Lê zêdetir niha tiştê herî girîng di helbestê de wêne rolê xwe dibîne. Wêne. Wêne. Em ê behsa wêne bikin. Niha telefona me ji Batmanê heye. Belê. Em berê xwe bidin Batmanê. Roj baş. Roj baş. Ser çava. Hevalê min de çawa hîn baş î? Zor spas dikim. Hûn çawa ne? Rewşa we çawa ne? Her hebî spas dikim. Spas xweş. Çînê Mezexa Botan gelek xelkê Kurdistanê yê bi namûs, bi şeref silav dike. Dil û can Me TV temaşanê Me TV tevara silav dikim. Zor spas. Hevala Medya Programê te gerçek ev e heftige du heftiye dernakeve. Em dixwazin derkeve. Silavê min serok ra bi twînê kurdê bi namûs qehreman heye. Em dixwazin ev seçima pêşa me înşela ji qewneta Xwedê em ê ji beracê açmişkê em bikevin meclisê ji bo wî qene Em ji derdê van helqî dipirse, pirskan van helqî bîne cî. Gelekî ji we re spas dikim. Spas xweş. Em gelek spas dikin ji bo tevlîbûna we û heyanî Batmanê slavên pir germ ji we hemûyan re rê dikim. Zor spas ji bo we. Nayê xalên bingehîn wêne di helbestê de. Bi taybet di helbesta nûjen de. Wê helbesta nûjen de. Tu wêneyên xwe ji kur digirî? Wêneyên xe yên wêneyên ku tu di helbesta xwe de bi kar tînî. Ez. Tiştên berê ne, tiştên nû ne, dîmenên zaroktiyê ne, çawa ne? Hemû tiştên bi taybetî dîmenên di sirûşta Kurdistanê de heyîn. Çiya, rûbar, nêrgiz, ev tiştên wisa. Ez van bi kar dianîm. Belê. Ziman, zimanê helbestê. Belê. Girîngiya ku ziman bihêz be. Hinek kes zimanekî pir yên çawa bêjim rehet dinivîsînin ji bo ku her kes tê de tê bigihêjî. Hin kes jî pir bi zimaneke wisa. Dijwar dinivîsînin. Tu ji bo yî zimanê helbestê kîjan wê dipejirîne? Ez dibêjim zimanê helbestê dibê zimanê giştî be, ne zimanê herêmî be. Yanî ez niha li herêma xwe li beriya niha bi rastî jî ez dibêjim ku têkeliya me bi kurdên parçên dî ve tune bû. Em hemû sinûrday bûn, me edebiyata parçên dî nedizanî. Zimanê me zimanekî herêmî bû. Piraniya pirtûka min a yekê ez ez bi xwe dibêjim ku bi zimanekî herêmî bûye. Niha yanî ez pê ne razî me. Lê niha guhartin çêbûne, sinûr şikestine, kurd hemû hatine derveyî welat. Yê li derveyî welat jî nebe pir dezgehên saziyên roşinbîrî û ragihandinê hene. Di van waran de mirov dikare têkeliyê bi hevdu biketin û zimanekî hevgirdiyê netewî. Ez dibêjim niha dem e yanî mirov bi zimanê zimanekî netewî ne ku yê herêmî binivîsîne ji ber ku de hemû hemû parçên Kurdistanê bi rehetî xweşiyê ji nivîsînê bibînin. Belê. Telefoneke din heye. Roj baş. Qutbûyîn. Niha behsa ziman te kir. Belê. Ziman bêguman di demên dawî de belkî ev çapemeniya kurdî çêbûye, televîzyonên kurdî, her wiha kovar û rojnameyên kurdî. Wisa têkiliyek kiriye ku her kes berhemên yê din guhdar bikî. Belê. Niha wek ez tême vêrê Medya TV, pir kesên xelkê Soran hene, herêma Soran hene bi kurmancî xeber didin. Ez dibînim kurmanc bi soranî xeber didin. Bi rastî ev e pêngavek pir baş e ji bo pêşdaçûna zimanê kurdî, ji bo zimanekê yekgirtî û netewîbûnek. Ev gavekî girîng e. Belê, gavekî pir girîng e. Me niha behsa ew ê kir, me behsa wêne kir û behsa gotin kir. Belê. Ziman di helbestê de. Belê. Xaleke din ya girîng me behsa helbesta nûjen û ya nû de hinekî kir. Di helbesta klasîk de bêtir muzîk pêwîst e. Belê. Belê. Çi dibêjin tewer, wezna. Belê, wezna qafiye û ew ew. Ew pêwîst e. Belê. Di ya nûjen de hîn bêtir serbest e. Belê. Piraniya helbestên te nûjen in. Belê. Te wisa dest jî pê kir, te şerê klasîk nenivîsand. Belê, min ji serbestê dest pê kir. Belê. Lê li gorî dîtina te helbesta klasîk bingeheke çawa hişt ji bo yî ya nûjen? Belê. Ez dixwazim bêjim helbesta me ya klasîk bingehekê pir mukum ji bo me hişt. Kulturekê pir zengîn ji me re hişt. Ew bûne bingeh ku hindek dê li dîfan hebin û pêngavê dipavêjin. Bi rastî em dikarîn bêjîn ku qonaxa edebiyata me ya klasîk ji Baba Tahirê Hemedanî û Feqeyê Teyran û Herîrî û Cizîrî û Xanî ji vana dest pê dikin. Ev e qonaxa yekê ye ji edebiyata me ya klasîk. Evana wek dibêjin mîrasek pir mezin ji bo gelê Kurd hişt û evan bandora xwe pir li ser Hind roşinbîrên dî jî kir ku hind roşinbîrê dî bêne afirandinê. Ez dixwazim bêjim ku ji qonaxa klasîkê ku guherîn bû serbestiyê, bû qonaxa serbestî, ez dibêjim du kes hebûn ku bûne serkêşên helbesta serbest. Ew jî wek beriya niha televîzyon jî ser peyvî Qedrîcan, mamosta Qedrîcan hezar silav ser gorayî bin û bi rastî ew stêrke geş e her dem li zima li asmanê roşinbîriya kurdî. Mamosta Qedrî Can û Goran li herêma Soran. Evan guherînek pir mezin kir ji bo helbesta nûjen. Helbesta nûjen ez dikarim bêjim di Başûr de di salên hefteyan de dest pê kir. Ew jî bi kartêkirina edebiyatê Goranî û hin diyardên şi'ra erebî, şi'ra erebiya Iraqî wekî Fazil Ezawî, Samî Mehdî û Fewzî Kerîm û hindê dî ku piraniya van berhemên xwe di rojnama di rojnama şi'rî de ya 69ê de belav dikirin. Dîsan Edûnîsê şair tesîrek pir mezin wek ku Letîf Helme dibêjît wî tesîr li min kiriye. Evan hemû tişta tesîrek pir mezin li roşinbîran kir. Bo egera wê yekê ku bi diyardên nû helbest jî xwe diguherîne û hin hin çarçovan dişkêne, berev helbesteka nû bê sinûr diçe ji layê xiyalê û ramanê ve û wezn û qafiyan ve û nûxwaziyê peyda dike. Bo egera wê yekê ku li Kifrî, bajêrê Kifrî destekeka nûxwaz peyda bibe, bajêrê Kifrî jî bajêreke nizîkî bajêrê Kerkîkê ye. Ev jî serdestên şairên mezin Latîf Helmend û. Latîf Helmet bibore, Ferhad Şakelî û Ehmed Şakelî û hindên dî dîsan Şêrko Bêkes jî êk bû ji vê grûpê. Dîsan li Badînan jî de ez dikarim bêjim ku serkêşên helbesta nûjen Mamosta Bedirxan Sindî bû, Feysel Mistefa bû, Mamosta Ebdurehman Mizûrî bû û hindê dî mîna Muhsin Qoçan û Mueyed Tayî bû, eve bûne serkêşên helbesta nûjen ta salên heştêyan de. Belê. Em ê niha hinek reklaman guhdar bikin hevala Hêvî. Dema me hîn heye. Em ê berhemekê dijî jiyê we guhdar bikin. Lê niha hin reklam. Belê ev e pêşiya salekê min hin carê dijî xwendiye ev helbest e. Beriya salekê min çêkiriye. Gerdûn bes e, gerdûn bes e û êdî me zivre û çerxan mede, salan nav neke, ger ji çerxên te bihar nezê digel salan jiyan nehê. Ger bestiya tewran rûbaran azad neke û textê şevê neherike, tenê carek destê rojê ji me ra nekeve silavê. Ger bayê te ji me ra bê oksîcîn be û destê jiyanê negire, ger li destûra te mirin û jîn wek hev bin, ji çi ra ji dayik bûn, ji çi ra çerx û zivrîn? Nexşeyê te gişt li dadgeha wijdanan gunehbar e. Li hin çiyan têrbûn ji jiyanê xwe dikujin, sinûrê din tenê ji bo navê pîroz bi hezara dibin qurban. Li hin ciyan bi qederan dileyîzin, sinûrê din Qeder bahrewan e. Li hin ciyan cejnê ji dayikbûna li nav perên rojê pîroz dikin. Li hin ciyan ji dayikbûn, mirin û bi dawî hatine. Li hin ciya zarok mejiyê kompyuteran dileyîzin. Lê dihû bû li welatê min Azadê zarû, çav lê kûr, sîma şewitî, giyan perçe. Di hundir cîhaneka mirî, derî girtî û winda, tenê ji bo henasekê digeriya. Dîsan îro avabûna girnijîna ser lêvên Mihemedê zarû ye, qeftên gula berew baxçên azadiyê dimeşin. Bi hezaran stêr, tîrûj, bo asmanê tariyê Qudsê bi rê dikevin. Lê qeder li welatê me tiştek din e û qedira me pir ecîb e. Gel me ji dayik bûye û ji dayik dibe, li ber singê diya me memik digire û xwedî dibe. Di hundir kuçka Bedirxaniyan de bi ser lingan dikeve, sinûran diqetîne û Dîsan li Rewandiz bi simbêlên mîrên Kurdan dileyîze. Pir seyr e li vê gerdûnê tenê ew ji dil heşme dike û tu jaran me nahêle. Ji me re bûye heval û me destê wê girtiye, nikarîn bêyî wê gav bideyn. Gel bangê malayên me bariye û gel deman belav bûye. Ser qelenê bûkan amade ye û di jiyanê de tim cî girtiye. Ta çarenûsan destnîşan dike her tim û tim li biryarên me siwar e. Kultur tenê ji me re bûye gotin û gilî, çarçove şikestiye û tablo di hizra her kesî de perçe maye. Her tişt perçe ye. Dayik perçe ye, nav perçe ne, şehîd perçe ne, ziman perçe ye û pît hev nagirin, tajanên me Perçe ne û hevdij. Nûyatî guherîn e û berdewamî di jiyanê de. Her kes hecê dike û li bendê ye, lê ez jê ditirsim. Ji hemû cûrên nûyatiyê, ji hatina salên nû, ji danana yasayên nû, ji rêvebirina sîstemên nû, ji dayikbûna mirovên nû, ji avakirina cîhana nû, ji hildana dirûşmên nû, jiyanê re pir ditirsim, ji ber ku her tim û tim ji me re berovajî û ser û bin tê encamdan. Xuya ye çaxê rastî tê holê kesek tune ye silava wê werbigire. Guh ker dibin, çav naxwazin mêze bikin. Ev riyalîteya me ye. Nizîk li dûran dinêrîn, dûr li nizîkan dinêrîn. Bername winda ye û Sal pîr bûn, ji bejnê ketin, birîn sar bûn, her tim daxwaz destê zor e jê re hekîm. Banga me pir nizîk e û hawar ji dûr e. Lewra hemû salan carekê çiya ji windabûna berzatiya xwe ditirsin, rûbar ji dizîna pêlan û gulberû ji tîrûşkan. Ew axa ez lê heram û ew li min heram, ez ew ax im, ew ax ez im. Beriya 20 salan gundek biçûk kuntên çiyayek xwedî serbor di hundir birînên xwe de ez nav kirim. Ji wê rojê tevlî keştiya Nuhî bûm û nasnama jiyanê ji min re hate dan. Her tim li benda jivanekî me tu caran nehatî û kesê ji tuxmê me nedîtî. Li benda hevgirtina destên armîş im, li benda nek tenê nizîkbûna dilan, lê guldana dilistanan. Li benda vegera pîtên peyvek pir mezin û hêlek sor li hawirdor, li bendê me her tim li bendê. Xewnên min keêlin Rojhilata Navîn berew xelatkirina rojê dimeşin. Xewnên min rûpelên albûmek nû ye û rûyê xwe ji arşîfa mirovayetiyê re vedike. Peyvên min belatînkin her tim li hawir agirê Perestgeha çavên Zîlanê dikevin semayê. Xewnên min gulistan in û hêvî gulçin in li pêşwaziya dîdarên cîhanek nû distirin. Cîhana ez dibînim fantazî ye û pir nizîk e û ne dûr. Nexşeyê wê ser Nexşeyê wê li ser singê rojê afirandiye û asman baxçeyê zaroyan e û stêr hemû ji bo sicdê dane. Ciyê tu kursiya li vî erşî nake û tenê rastî hakim e. Ne navê gerdûna xapînok dibihîze û ne jî qederan nas dike. Ne jî qederan. Zor spas. Spas xweş. Wêneyên pir bihêz in. Gotinên xweş in. Gelek spas. Destê te sax bê. Spas dikim. Dema me pir kurt maye çend deqeyên dawî mane. Ez dixwazim dayî bipirsim ji ber ku niha hûn ê biçin dawiya hefteyê bawer dikim sê rojên wêjeya kurdî hene. Belê. Wê gelek rewşenbîrên kurd lê beşdar bibin. Belê ew sê rojên wêjeya kurdî me hene li bajêrê Mülheimê li Almanya. Piraniya rewşenbîrên kurd û yên biyanî tên li wir top dibin û li wir ez dibêjim gavek pir baş e ji bo nasandina hemû rewşenbîra û têkeliyên wan zêdetir bi hevdu û dîsan ew rewşenbîr her yekê tê nîv saetê berhemekê xwe bixwîne û dîsan xelkê din jî rewşenbîrên biyanî jî tên tevlî vê dibin û ew jî hinekê ji hunera me û kultura me fêm dike û bi rastî jî wek tê zanîn wek dibêjin hevpeyvîn jî ser çê dibe li nav pena kurd de li nav rewşenbîra de bo plansaziyan û çalakiyan ka çawa pena kurd gavên baş çi ne û çi gavên zêdetir ji bo pêşvebirina pena kurd bibe. Em serkeftinê dixwazin di wan xebatên we de ku bên lidarxistin. Hêvîdar im sê rojên tijî xweşî û wate bin ji bo hemû kesên ku beşdar bibin. Em gelek kêfxweş in ku îro tu bû mêvana me hevala Hêvî. Bawer dikim temaşevanê me jî wisa kêfxweş in helbestê te me guhdar kir û sohbeta we. Zor spas ji bo tevlîbûna we. Dixwazim tu gotina dawî ji temaşevanê me re bêje. Ez jî pir spasiya we dikim ku we ev derfete daye min ez carek din beramber temaşevanên hêja bipeyvim. Bi rastî bo me pir xweş e de ger demekî nihê têlevîzyonê bi rastî ez xerîbiyê dikim, bîriya wê dikim, daxwaza ser ser serketinê û pêşdaçûnê ji bo çand û kultûra kurdî û hemû têlevîzyonên kurdî û bi taybetî bo bernama te bi rastî xelk hemû pir hecê diketin her serketî bî û bo pêş. Gelek spas ji bo hatina we. Zor spas. Spas dikem bi xweşî jî. Gelek spas spas temaşevanên delal, temaşevanên ku li me temaşe kirin îro dilê wa bi me re bû bersiva silavê me didin. Sibê dîsa di heman demê de em ê bi hev re bin li hêviya min bin em ê ji hev re bêjin roj baş.